asayîkirina Şingalê çawa birêve diçe. Hevkarê min Mahir Şingalî li gel min e. Mahir prosesa cîbicîkirina rêkeftina asayîkirina rewşa Şingalê dest pê kiriye. Heft baregeheyê ku pkk îro vala kirine hene lê agahdariyên berferehtir ji te werbigirim pêşhatên dawî çi ne Mahir? Cemal, Bêguman mawê sê rojên derbas bûyî du pêngavên ji rêkeftina asayîkirina rewşa Şingalê hatine cêbecêkirin û ketina warê bi cêbecêkirinê de. Xala here serekî ku çar lîwayên polîsê federal ji Bexdayê û Mûsil gihiştina nava qeza Şingalê de, Paşan jî çûna sinûrê di navbera Iraqê û Sûriye hatine bi cî kirin. Ji ber ku ku ew sinûr valatiyek hebû da ku sinûr bête parastin. Dîsan jî xelet di wê ku ladana hemû alên bi ser pkk û Heşda Şebî ve da ku di navbera Şingalê de û qeza Şingalê de û ew baragên hey ku hemû jî nemînin. Ev her du xalên serekî hatine bi cêbicîkirin. Dîsan jî îro her cî sibha zû de kombûnên Asayîşa Niştimanî ya Iraqê dîsan jî Digel polîsên federalê û Heşda Şe'bî û berpirsên bala yên PKK'ê li sinûrê qeza Şingal kombûneke berfireh hate encamdan. Li wir de jî çendîn xalên girêk hande behskirin. Ew xalên ku hatine behskirin wekû zanyariyên Kurdistan 24 ew bûn ku ser çendîn xalan rêketin. Yek jê pêtiviya tu ala yanî nehêne bilindkirin belkû hindek hindek hêza alên xwe hêlabûn ew ala jî bihêne ladan. Dîsan jî xala di duwê ku pêdivî hemû baregayên Heşda Şe'bî pkk li senterê qeza Şingal bête çolkirin. Nuha jî her ji îro de wê dest pê bikin barega wêne valakirin. Dîsan jî Heşda Şe'bî berpirsên Heşda Şe'bî me peywendî bi wan kir. Yanî li ser wê yekê yanî razî ne ku baregayên xwe bihêlin û biçine yên dûrî qeza Şingal. Yek ji wan xalên di ew bû ku 5 kîlometran pêdivî ye ku ji senterê bajarê Şingalê dûr bikevin. Eva jî Yanî ji ber ku hikûmeta Iraqê li gel berpirsên balayên Heşda Şe'bî li Şingalê û Mûsilê wan axivî bûn, ew wan jî razî bûn ku Şingalê bihêlin û biçine derve Şingal. Dîsan jî PKK'ê hindik nerazîbûn hebûn li ser van xala. Ew jî ku dixwestin ku yanî ew supayê wan an ku hêzên wan bikevine ser Heşda Şe'bî ve yan ku bibine polîsên Iraqê da ku razî bibin û Şingalê bi cih bihêlin. Lê Asayîşa Niştimaniya Iraqê li wê yekê de bû ku dixwest ku Yanî pêdiviya daîra an ku bingehên polîsên federal ku li senterê bajarê Şingal hindek ji wan bûn ku bûbûn baragayê PKK'ê mawê şeş sala ye ew jî bi cih bin. Sibe jî heta du sibe jî hemû baraga wê vala bimînin da ku polîsên federal cihê wan bigirin û hêdî hêdî emn û eman li Şingal berqerar bîn. Niha jî xelkê Şingal çaverê wê yekê bû li van salên derbas bûyî ji ber ku rewşa awarê di nava kempên awaran de dîsan jî Hebûna milmilanên siyasî li ser qada Şingalê dîsan jî îdo îro xelkê Şingal qurbaniya wê yekê bû ku ew aliyên siyasî dixwazin ku xelkê Şingal bi xwe bi xwe arîşe peyda bû. Lewma jî cêbecêkirina van xalên ku hatiye di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Iraqê ku ser çendîn xala hatin rêketin êk ji wan jî yanî ew bû ku dîsan jî kargêrêke nû ji bo Şingalê bide dan. Ew jî niha gengeşe di navbera her du hikûmeta hatiye kirin, belku hindek kes hatibûn dest nîşan kirin da ku kargêriya Şingal wergirin û bikevine destê wan de. Dîsan jî Cemal dixwazim behsa xaleka dî bikim. Piştî ku li senterê bajarê Şingalê yan ku derdorê Şingal bi xwe ew hêz dê vala bin hêz namînin wê dest bi nahiya Sinûnê kin. Nahiya Sinûnê çendîn gund û komelgeha bi xwe ve digirê. Li hemû wan nahiya de yan û li hemû wan gund û komelgeha de barangayên hêzê cuda heyne. Pêtîve di nava wan gundan de jî ew baraka bêne vala kirin da ku polîsên federal û her li her gundekî li senterê qeza Şingal û Sinûnê yanî polîsên federal li wir heyne. Bêguman ez niha jî li wan gundan me polîsên federal lê heyne. Bêguman hêzên din jî heyne lê hebûna xelk dixwaze ku tenê polîsên federal bimînin. Êdî hêdî hêdî xalên rêkeftinê têne cibecêkirin, xelk jî çaverê wê yekê ye ku ew xale hemû. Dîsan jî dixwazim behsa hindek hêzên cuda bikim. Di nava Şingalê de yanî deh partiyên siyasî heyne, hindeka ji wan alê xwe dayîn hindek mayîne. Dîsan jî heft yanî hêzên cuda cuda heyne yanî ew ku çek li destê wan de heyne. Nêzîka 20,000 kes îro li Şingal çek li destê wan de heyne. Hikûmeta Iraqê dixwaze ku ew kes çekên xwe deynin bi tenê polîsên federal û supayên Iraqê bimînin. Dîsan jî di lîwayên yên supayê Iraqê di nava senterê qeza Şingalê de bûn. Lîwaya 20 û 15 her du ji Şingalê hatine vekêşan. Dewsa wan jî polîsên federal hatin. Dîsan jî pê yanî wê rojê de ku rojên bihêt belku dijê tîrorê Iraqê bikeve senterê qeza Şingal de ew ku cihên em nehêlin nebê em nehêlin wir berqerar bibê. Belê. Lê hevkarê min Mahir Şingalî li ser pêşhatiyên dawiyê ku li Şingalê di prosesa rêkeftina saykirina rewşa Şingalê de ji Şingalê li gel min bû. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê ragihand di 24 demjimêrên borî de 415 kes vîrusa korona ketine, 14 kesan jiyana xwe ji dest dane di 24 demjimêrên borî de 415 kes vîrusa korona ketine ku 111 kes li Hewlêrê, 91 li Silêmaniye, 171 li Duhokê, 14 li Helebçe, 26 li Germiyan û du li Raperînin. 14 kesan canê xwe ji dest dane, yek li Hewlêrê, şeş li Silêmaniyê, du li Duhokê, du li Helebçe, yek li Germiyan, du jî li Raperîn, 198 kes jî ji nexweşiyê rizgar bûne. Heta niha li Herêma Kurdistanê 96,616 kes tûşî vîrusa korona bûne, 3,146 kesan jiyana xwe ji dest daye, 60,363 kes jî ji nexweşiyê rizgar bûne. Li Iraqê jî 2114 kesên din bi korona ketin. Wezareta Tenduristiya Iraqê belav kiriye di 24 mijmêrên borî de 2114 kesê din bi korona ketine 34 kesan bi vîrusê canê xwe ji dest dane. Bi amara nû jê hejmara pêketinên korona li Iraqê gihişt 552,549 kesan, ji wê hejmarê jî 12,258 kesan canê xwe ji dest dane. Rêveberiya Nehiştina Madeya Hişbir a ser bi Rêveberiya Giştî ya Asayîşa Hewlêrê ragihand li sînorê Hecî Umran du kîlo madeyên hişbir hatine desteserkirin ku kesekî dixwest bîne Herêma Kurdistanê. Li gor daxuyaniyê Rêveberiya Nehiştina Madeya Hişbir tometbarekî xwestiye du kîlo madeyên hişbir ji cureyê Tilyak di riya xala sînoriya Hecî Umran derbasî Herêma Kurdistanê bike lê ew li gel madeyê hişbir hatiye desteserkirin. Hat diyarkirin niha tometbar li gor madeya 14 a yasaya nehiştina madeya hişber hatiye desteserkirin û lêpirsîn pê re tê kirin. Temaşevanên hêjan derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin hêzên Rûsya û Tirkiye gerek çavdêriyê li Rojavayê Dirbêsiyê birêve birin.